Ev e komelgeha Xanasorê ye û beşek e ji cografya Şingalê. Li vê komelgehê de pkk û YBŞ'ê desthilateka bala heye. Tenanet her kesê biçite wê navçeyê jî divê çendîn zalgeha re derbas bît. Her çende daxwaziyên gerim li ser astên navxweyî û derekî ji bo vekêşana pkk li Şingalê hene, belê ew dibêjin hêjta erkê wan li vê navçeyê bi dûmahî nehatiye. Piştî ku ew daxuyanî hatî dayîn heta niha jî belkî bi hezaran însan bi rêya televîzyonan, bi rêya telefonan dipirse. Miletê me yê Şengalî yê vir gelekî pêşmerge helwesta we çi be wisa tiştên wisa xeterîn wisa dibe ku derkevin nav gelê Kurd de an ne. Êna divê ku her kes bizane ku dema birakujî derbas bûye. Dema birakujî nav rêxistinên Kurdistanê de derbas bûye. Qasim Şeşû, Fermandê Fermanda Şingal ku 8500 pêşmerge jêr fermana wî cola pê tête kirin. Dibêjît heta nû ke ewa bîr li şerê digel pkk nekiriye. Lê dîsa jî qebûl nakin. Ji egerê hebûna pkk balafirên leşkerê Tirkiya çiyayê Şingalê burdûman bikin. Ber ewê biyanî derkevin ma ihtiram bi ji wan re çê Sûrî çê Tirka yanê Bakur bere derkevin em û ew ê xelkê xwe pêk û dikin. Em ê bêjin Kurdistan êk Kurdistan e ser çawa. Ev ziman em bêjin hemî yek e, beis ne yek e, bira bira ye û bazara cuda ye. Yebeşe li her dereka Şingalê heye. Her çende ew xwe wekû pkk nabînin. Lê ji layê hizr û bîra ve çi ji wan dîr nînin. Ew dibêjin ew çêbûne ji bo bergirîkirin ji Şingalê û û niha de 39 kîlometrên rojava Şingalê diparêzin. Ew digel derçûna PKK'ê jî nînin di vî qonaxê de. Gel esas me rêxistin kir ji bo parastina gelê me Êzdî. Ji ber yekê ji destpêka fermanê heta niha heta rizgarkirina ferman Şengalê, çiyayê Şengalê û ew gundê mintiqê de hemî rola sereke yê bêşê lîstiye. Mintiqeyek mezin hatiye rizgarkirin bi yê bêşê. Li Şingalê ji bilî hêzên pêşmerge nêzîka pênc hêzên dî yên çekdar hene û ev hêze jî berdewam wekû eger ji bo neavedanbûna Şingalê dihêne dîtin. Roja Şingalê ber bi ava bûne û digel hatina tariyatiya şevê jî xelkê Şingal çi ji ayîndê Şingalê nizane ka dê rojeka saxlem ser de hêt yan dê bûyerên nexwazrew tê de rûy den. Çunke hin layene û partiyên siyasî û hêzên çekdar hene bîrkirinêt wan jî cuda ne digel ayîndeyê ku Şingalî bo dixwazin. Karwan Elî Rûdaw, Şingal.